Selamun aleykum. Gelê xweşk û birayê birûmet. Ez îro dîsa dixwazim bi çend deqa behsa şeva Leyleta Beraetê Leyla Rexayî bê yani şeva Rexayî bû şeva Beraetê bikim. Min vîdeoyekî bela kir bi kurtasî min çend deqa tişt gotû milet pirî îtiraz dikin. Bala xwe bidê. Ew kesê ku divêje Xwedê Teala di şeva Beraetê û şeva Rexayî bê de te çi guneh kiribe Gunê tê sala derbas bî û ê sala were efû dike. Ew kesana 100% cahilê vê Quranê ne. Ji naveroka Quranê tiştekî nizane. Gava tu li vê Quranê mêze bike, tiştê ku li ser navê pêxember ana tê gotinê ew mela û şevê û melekokê di van şeva de derke mizgefta we'z dide, 100% ferqekî mezin navbera wan de heye. Ew bê çima? Ez ji we re bivêjim, têkim wijdana we. Eger îmana we hebe, têkim îmana we. Îmana we tune be, têkim wijdana we. Merivekî tê temamê enwaê zulmê li te dike. Dest davê erz û namûsa te, terş û talanê te dive, te perîşan dike di dinyê de, ked û emega te ji te digir, digire û temamê enwaê zulmê dike, temamê pîsî û xerabî û gemariyê dike. Û te, zarê te, jina te, aîle te perîşan dike bi misqalekî nan, parîkî nanê tisî em bê hewce dike. Ew şexsa gava were di şeva berayetê de yan jî di şeva rexayîbê de ew li mêjê ku sextê ku pêxember negotî bike û Xwedê Teala çawa ew divê wî însanê wisa efû bike. Gelo tu yê ji wî Xwedê re bivê çi? Tu yê bê, tu yê çawa bi wî Xwedê bawer bi? Tu yê çawa bi wî dînê bawer bi? Tu yê çawa bi wî Îslamê bawer bi? Hemû zulm kirî û hatî yê di wê şevê de Xwedê efû kirî. Pekî heqê min, mafê min, mala min, jina min, zarê min ê te heqê wan ku da te re? Em birçî hiştine, bê bê ser û ber hiştine, em derbeder kirine, malê me ji me kirî, talanê me girtî ku da te re vana? Vana ne dînê Xwedê Teala ye. Hinek însan dibêje ma kî here camiyê li mêj bike, Quranê bixwîne çi zirara wê ye? Kes navê nere mizgeftê, kes navê li mêj neke, kes navê rojiyê negire. Gava te got ev li mêja pêxember kirî nekiribû te îfsal pêxember kirî. Gava bê bê ev roja hanê rojiya hanê na gotî pêxember gotî bike gava nekiribe te îftira bisûyê pêxember. Lewra Xwedê Teala di vê Quranê de Em çawa xêrê qezenc dikin? Em çawa em bi Xwedê me efû dikin? Çawa gunê me tê efûkirin? Çawa tobê qebûl dike? Di vir de bi kitakitî behs kirî. Pêxember eleyhî selatû weselam tiştê ku Xwedê di Quranê de negotibe, pêxember nabêje û negotiye, ew tiştê ku li dûr re li ser navê pêxember derketî îftira ye. Vir û derewin kirûsiyê Pêxember eleyhî selatû weselam. Di wele eştera metin bînî were ya bi hezaran metinê erebî hene ku divê jî kî dua bike bê bismîllahî we bihemdîhî subhanellahî we ya bi bihemdî ana re nayê çend hedîs e subhanellahî we bihemdîhî divê gunahî wî bi qasê kefa behrê bi Xwedê efû dike. Ê tiştekî wisa heba çima pêxembera cîhad kir, çima pêxembera derbeder bû, çima koçber bû, çima sehabiya xwe xwîn rijand, çima temamê pêxembera cî warê xwe terk kirin. Dînekî were di cihê xwe de rûniştî ku mirov cinetê qezenc bike tune. Eger hûn dixwazin Xwedê we efû ke, ji vê Quranê Sûreyê Beqere ayeta 177 bixwîne. Sûreyê Furqan her du rûpelê dawî bixwîne Xwedê şav me re efû dike. Sûreyê Nîsa ayeta 17 18 bixwîne 16 17 18 bixwîne. Te fêm kir. Sûreyê Beqere ayeta destpêkê bixwîne. Sûreyê Hucurat ayeta 15 14 15 bixwîne. Sûreyê E'raf ayeta du du sê çara pênca bixwîne. Xwedê Teala di wir de kutakitî behs kirî. Tiştê ku Xwedê di Quranê de negotibû hûn li ser navê pêxember we dînekî nû çêkirî. Ew dînê ku hûn behs dikin dînê alternatîfê Quranê ye, li cem Xwedê meqbûl nine, dîney ji xurafa, ji bîd'a, ji bê esl û esasî wî heye. Wela filan alimî gotî, filan seydeyê gotî, filan tiştê gotî, em li gora filan seydeyê, filan alimî em misilman ninin. Em li gora viya muminin roja qiyametê gava tu mir, yek ji te re navê tu şafiî, tu henîfî, tu nûrcî, tu tu çi ye? Divê ji Xwedê Teala di sûreyê Zuxruf ayeta 43 44 de. Divê ez pirsa vêya ji we dikim, pirsa vêya. Navê ez behsa mezheb û meşrebê we dikim. Ji ber wî dînê xwe li gora Quranê hîn bibin, li pey telebê Quranê herin. Ev dînê ku anha di nava misilmana de heye, dînê tê gotin ehlê sunet wel cemaet dînê xurafa ye, dînê bîd'e ye, ehlê bîd'e ye, ehlê xurafa ye, ehlê îtaet e, ehlê sunet wel cemaeta ku îro hene Giş destekî dide zalim û zordara û li cem taxût û muşrika cihê xwe girtî. Ji ber wî vana alternatîf e ji bo dînê pêxember, dînekî nû çêkirî ser navê pêxember ku hay pêxember jê tune ye û her wisa piştgiriya taxût û zilm û zordariyê dike. Wela terkenû ilellezîne zelemû fetemessekumunnar, hûn li cem zalima cihê xwe negire dê agir bi we bigire. Silav û rêz û hurmet ji we re.